ئەمێ vegeriن dawa jînistanê zeytûnistanê ئەمێ vegeriن Efrînê belê çar şeman ez ê Tûrê Parsê bavê me piyê xwe li kolanên bajar û bajarokên Efrînê bigerim û ji sêwiyan re Parsê bikim ez ê berê xwe bidim çiyayê bilbilê ji bo ehora mezda nimêja sibehê bikim belê em ê li zeytûnistan û jînistana xwe vegerin ji berê de em Kurd jîn vejînin. Dema ku heftê û sê balafir li esmanê Efrînê firiyan zanî bû wê destan hebe lê birîn jî wê gelekî kîr be. Ji ber vê yekê navê destan û birîn li pirtûka xwe ya li ser Efrînê kir. Merwan Berekat take nivîskar û dîrokzanê Kurd e ku hiya niha li Efrînê dijî. Ew li gundekî navçeya Şêrawa li ser sînorê di navbera artêşa hikûmeta Sûriye û çekdarên ser bi Tirkiye ve dimîne. Tiştê ku li Efrînê bûyî ne helbest, ne roman, ne çîrok, ne destan çendî tu nivîskarekî jîr û jêhatî bî ew êş û ew derd û ew tiştê ku çê dibin bi peyv û gotin û berheman têr nakin. Belkî bi hemû zimanên cîhanê jî evana rastiyeke yanî ne pesneke hemû zimanên cîhanê jî eger li ber bisekinin belkî têr nekin. 64 salî ye lê efsî û 2 salin xizmeta pirtûkxaneya Kurdî dike. 17 demjimêran di rê de maye heya ku ji Efrînê xwegihandiya bajarê Qamişlo da ku beşdariyê di çare mîl pêşîngeha pirtûkan de bike. Dema lêjî gundê me xist balafirê derî û pencere tev vebûn vêca laptopa min jî ket eger min negirtiwe tiştê ku me nivîsan dibû jî çûbû. Yani tiştê ku li Efrînê bûyî baweriya min de serde û berdewam e di serdema niha de kêm li tu cîha dibe. Merwan Berekat li Gulîstana xwendinê ya bajarê Qamişlo bi hevkarên xwe yên nivîskar re dicive. Çawaniya pêşxistina wêjeya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê got û bêj dike. Pirtûkxaneya Kurdî bi 35 berheman bi her du zimanên Kurdî û Erebî duwarê roman, çîrok û helbestan de dewlemend kiriye. Kopîn ji wan li ser şerê Efrînê ew bi dehan bin pêkarî bi belgeh kirine. Zarokekî 2 salî bû ew di navbera gundê Kîmarê û Beradê de li ser wê li wê çûrê çû ber dilovaniya Xwedê li wê derê li ber şikêrekê li ber qûçekê şikêrekê me gora wî saet yek du êvarî bû me kola me li wir veşart ev dîmen ji bala min naçin. Ev bûyerên rast e ne ji xeyalê ne lewra evana tev hatinî belgekirine lê bawerim wê di zûtirîn dem de netê çap kirin. Piştî krîza Sûriyê dema ku rê bi Kurdan hat dan bi Kurdî binivîsin û weşanxana û çapxana vekin di 105 pirtûk li seranserî Rojavayê Kurdistanê hatin çapkirin. Tenê di sala dawî de 38 pirtûk hatin çapkirin. Hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê jî xelata herarekê bo behremendiyê pêşkêşî Merwan Berekat û hevalê wî yê nivîskar Deham Abdulfettah kir. Merwan Berekat ji aliyê xwe ve xelata xwe dibexşîne koçberên Efrînê yên ku niha di nava kampan de dijîn. Vîviyan Fettah Rûda û Qamişlo.